Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Birayên ezîz, em gihayîn ku vîdeoa xwe ya şazdehê dagirin. Şazdeha vîdeoa şazdehê belkî hinek kurt be ema meselek ji meselên feraidê yê muhim ew e ku dibêjin ekderîye, şêlûbûn, rêvinbûn li ser zêhna kesên vê meselê çêdikin. Zêhna we tevlî hev dibe, navê wê jî hatiye gotin ekderîye. Ew jî çi ye? Ew jî ev e, Wel ceddu ma'a exewatin ke exin. Bapîr digel bira wek birak e. Bapîr digel xwişka wek birak e. Bira xwişka xwe bi xwe re dike esebe. Yanî bira wextê hebit ji xwişkê re ti bi nayê ferzkirin, ti hise nayên veqetandin. Lê xwişk û bira dibin asebe û ikîlî bîrlî yanî du berzelam û bi herêk pîrek tê belavkirin. Fela yufradu lehunne me'ehu digel bapî ji xwişka re behri nayên veqetandin îlla fîl ekderiyetî. Enceq mesela ekderiye xaric îstîsna ye û wek dî jê re nayê ferzkirin. Çi ye mesela ekderiye? Ve hiye zewcûn ve ummûn ve ceddûn ba mêr e û dê ye, bapîr e ve uxtun li ebeweynî ew li ebe xwişkek şeqîqe ye yan xwişka bavê ye. Ê di vê dirim de çawa çêdibit? Felî zewcî nisfun em nîvî din zelamî ve lil ummî sulusun em sêyekê sulusê didin dayîkê ve lil ceddî sudusun em Sudusê didin bapîr welîl uxtî nisfun em nîvî jî didîn nisfê jî didîn uxtê xwişkê. Feteûlu mesela ewl dibe summe yeqtesimul ceddu wel uxtu nasîbeyhima paşê bapîr dizevire tê ew xwişka xwe tekrar xwe lêk vedikin û behrê xwe têxin nêv hevdu de eslasen lehussulusanî û sê û sê yanî du behr bû wî û behrek jî xwişka. Esas lehu sulusanî we leha sulusun gerek bigota belkî îbare de hinek kêmayî heye. Divê dê fekê ev mesela ekderiyê ev e zewc fer'ê meyîtî nînin. Em nisfê didinê. Eve dayîk fer'ê meyîtî nînin, di du û ji di duwa zêdetir xwişk û bira jî nînin, behra wê silûs e, me silûs dayê. Eve xwişk û eve bapîr. Xwişk jî me li vê dê nîvî daye, nisfa tenê ye û dewsa keça sulbîye de ye. Eve bapîr behra wî jî şeşyek e, me şeşyek daye. Ev mesela ha em şeşa digirin. Lewra şeş reqema mezin e, ev ên dî jî mutedaxil in. Em mesela şeşê danin vê dê. Wextê em behrê walêk vedikin, me got nisf behra zewcî ye ev e sisê. Me got sulus behra dayikê ye ev e didu. Me got xwişk jî nîvê şeşa jê re ye ev e sisê. Me got ji bo pîr re jî yek heye, şeşek heye ev e yek. Ev e sisê, ev e didu bî pênc, ev e sisê bû heşt, ev e yek dî jî bû neh. Halbukî mesela me şeş bî, mesele ewl bûye. Mesele bilind bî. Yanî behrên wan Ji eslê mesela wa zêde kir bû neh. Ev mesele jê re tê gotin ewliye. Ha ewliye çi ye? Xwedê hez ke pêşiya me de hem ewlî ye û hem reddî ye em ê bixwînin. Belê bûn neh. Lê belê ev bapîrê hene cihê xwe de nasekine. Têna xwe de tê dibêje eger min bi vê xwişkê re muqaseme kirîbiya min ê kar kirîbiya. Ê wextê bapîr behrê ji xwe re diveqetîne xwişk dibêje ez terîqa ewla xwedî behr im. Ez tenê me û behra min behra min nisf e. Madem kî tu ji xwe re sudusê diveqetînî ez jî hingê te ez bin ku tu min bi xwe re bigerînî asabe te ez bin wê derê xistim ez ma bi serê xwe wextê ez ma bi serê xwe şeş nisf behra min e. A wextê nisif guhayê vê dide dina xwe bide ew yek standiye wê sê standiye. Ê bi çavê wî bare nagire dibê ka nexwe em xwe û birayê hev in. Dîsa vê xwişka hinê li hevdû behrê xwe tevlî hev dikin behrê we tevlî hev bê bi çar. Ji ka em xwe lêk vekîn ê çar jî siya nayê lêk vekirin. Bapîr du serî ye yanî ededê serê we du du e û ev jî yek e bû sê. Bapîr du serî ye. Çar sisiya nayê lê vekirin. Qaîda me çi ye? Em ê va ededê ruûsê ku li wan nehatîne lêvekirin em ê nehê derb din. Ewla meselê derb din. Wextê me li ewlê de bû 27. Ê me sê li nehê de bû 27. Em ê va mesela jî mezin kirin. Sê cara sê jî bû neh, sê cara di du bû şeş, Sê cara çar bo 12. Xwişkê re çar û ji bapîr re jî heşt du qetê vê stand. Li vê dê de xwesirî wextê malê xwe tevlî hev kir li vê dê de kar kir. A mesela ekderiyê ev e. Ev mesela muşereke me bûrandibî û mesela ekderiyê jî Ev e ku me ji we re gotin. Di vê dê de em gihayîn meselekê cuda ji va tiştên me dixwend. Em ê vê înşallah di vîdeokê dî de bixwînin û bibînin di xêr û xweşiyê de înşallah.